Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowayê dikin. Silav bi dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê 28 Adarê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Gor amarên fermî heta niha hejmara yên vîrusa korona nû Covid 19 ketine seranserê cîhanê 500 hezar kes derbas kir û 95,826 kes baş bûne û 20 hezar kesan jî canê xwe ji dest dane, du milyard kes li seranserê cîhanê li karantînê ne. Niha herî zêde kesên vê vîrusê ketine yan hilgirê wê vîrusê ne li Amerîkayê hatiye tomarkirin ku heta niha li wî welatî 85,000 zêdetir kes bi vîrusê korona ketine û pişt re li Îtalyayê 60,000 kesan bi korona vîrusê. Çîn ev ciyê ku yekem car vîrus lê belav bû. Niha tenê 5353 kesên pê ketine lê hene û 72,440 kes baş bûne. 24 demjmarên derbasbûyî de jî li Amerîka û Ewropayê hejmara kesên bi vîrusê ketine gelekî zêde bûye û bi hezaran kes pê ketine. Gor amara dawiyê rêjeye tûşbûyan vîrusa korona li cîhanê ji 500,000 kesan derbas bûye û di çend rojên dahatî de hejmara ku bi vîrusa koronayê ketine Ewropa û Amerîka gelek bilind dibe. Bi zêdebûna hejmara tûşbûyan li Îtalya, Amerîka û Îspanya ev sê welat li piştî Çînê tên. Bi dû evan welatan re her yek ji Fransa, Swîsra, Koreya Başûr, Brîtanya û Nemsa tên. Hejmara miriyan jî bi sedema koronayê zêdetir ji 20,000 kesan e. Her li gor zanyariyan rêjeya herî zêde ya qurbaniyên Covid 19 li Îtalyayê hatiye tomarkirin ku heta niha li wî welatî 8503 kesan canê xwe ji dest dane. Vîrusa Covid 19 ku yekem car li bajarê Wuhan ya Çînê hatibû dîtin heta niha 200 welat û herêman belav bûye. Rêxistina Tenduristiyê Cîhanî radigihîne 85% kesên 24 demjmarên borî de vîrusa korona ketine Ewropa û Amerîkayê ne. Peyvdara Rêxistina Tenduristiyê Cîhanî ragihand, tê pêşbînkirin hejmara can ji destberdana berketên vîrusa korona zêde bibe. Diyar kir gelek bilez hejmara berketên vîrusa korona li Amerîka zêde dibe û eger e ev bibe navenda vîrusa koronayê. Ev demekê de li Ewropayê zêdetir ji 2000 kes vîrusa korona ketine û zêdetir ji 10,000 kesan jî canê xwe ji dest dane bi taybet li Îtalya, Îspanya û Fransayê. Amerîka di hejmara ku koronavîrus ketine li pêş Çînê ket. Li gor amarên fermî heta niha li Amerîkayê 85,594 kes vîrusa Covid 19 ketine. Tenê di roja pêşemê de nêzîkî 17,000 kesên din li Amerîkayê tûşî Covid 19 bûn. Vê jî hejmara giştî ya tûşbûyên vê vîrusê li wî welatî 85,500 kes derbas kir û kete pêşiya Çînê. Niha Amerîka ji aliyê tûşbûna vîrusa koronayê ve ser asta cîhanê di pîleyê yekem de ye û piştî wê jî welatên Çîn, Îtalya û Îspanya û Îran di rêzên din de cî digirin. Ji 85,594 tûşbûyên Amerîkayê heta niha 1,000 kesan canê xwe ji dest dane û 1,868 kes jî qenc bûne. Pêşketina Amerîkayê di aliyên hejmara tûşbûyên koronayê de piştî bilindbûna bilez ya hejmara tûşbûyan li vî welatî dema vê hefteyê de hat. Çînê ku cihê belavbûna vîrusa koronayê ye, hejmara tûşbûyan li gor amara fermî 81,340 kes ku 75,588 kes ji wan baş bûne û 3,287 kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Wezareta Derve ya Amerîkayê rexne li Çînê girt û ragihand, pêwîst e Çîn berpirsiyariya taybet li beramber belavbûna koronayê li cîhanê bixe stûyê xwe de û erkê wê ye alîkariya welatên din bike. Wezareta Derve ya Amerîkayê ragihandiye jî divê Çîn berpirsiyariya veşartina zanyariyan derbarê serhildana vîrusa korona li bajarê Wuhan bixe stûyê xwe de. James Richardson, Rêvebirê Kargeriyê Çavkaniyên di Wezareta Derve ya Amerîkayê derbarê wê yekê de got, Bi sadeyî em dibêjin divê Partiya Komûnîst ya Çînê berpirsyariyê bixe stûyê xwe de û ti mercan alîkariya welatên cîhanê bike. Serokê Çînê Xi Jinping pêwendiyeke telefonî de li gel Donald Trump, Serokê Amerîkayê re ragihand, Çîn amade ye hevkariyê pêşkêşî Amerîkayê bike bo kontrolkirina koronayê û hêvî jî xwest ku Washington kar bike bo başkirina pêwendiyên navbera her du welatan de. Televîzyona fermî ya Çînê got Serokê Çînê di vê pêwendiya telefonî de ku roja Înê hate encamdan, tekez kiriye pêwendiyên Çînê û Amerîka di pêşdaçûna giring de ye. Herwiha Xi Jinping hêvî xwest Amerîka rêkarên praktîkî û bi bandor bigire ber bo parastina canê hevwelatiyên Çînî di nav Amerîka de. Li Îtalya ji ber vîrusa korona ya cûre nû Covid 19 793 kesên din canê xwe ji dest dan û wî welatî hejmara kesên ku ji ber vîrusê mirin gihîşt pênc hezaran. Rojnamayên Îtalî jî radigihînin ku hikûmeta Îtalyayê nikare rê li ber belavbûna koronayê bigire. Rêveberê Giştî yê Berevaniya Sivîl ya Îtalyê û Komîsyona Vîrusê Koronayê ragihand ku tenê di nava 24 saetan de hejmara kesên ku vîrusa koronayê canê xwe ji dest dane 800 kes zêde bûye. Rojnamaya Îtalî ragihand ku tevî ku hikûmeta Îtalî pêngavên pêwîst avêtine lê nikare rê ber belavbûna koronayê bigire û rojana hezar kesan vî welatî tûşî vîrusê dibin. Rojnameyê da zanîn ku hikûmeta Îtalyayê li ser qedexeya derketina derve rijd e û di vê çerçoveyê de devriyên hêzên asayîşê jî zêde bûne û got, Îtalyayê jiyan temamî ravestiyaye û kes ji malên xwe dernakevin. Ji ber rewşa dijwar şermalbetekê kesek di nav hefteyekê de carek tenê bo pêwîstiyan derdikeve. Kesek rênimayên binpê dike bi 200 ewro tê cezakirin. Bi gotina rojnamayê li Îtalyayê ne tenê kesên temenmezin, temendemî de civan jî ji ber Covid 19 canê xwe ji dest dane û heta 950 kesên civan canê xwe ji dest dane. Desthilatdarên Îspanyê ragihand di dema 24 demjimarên borî de 655 kes bi sedema vîrusa koronayê canê xwe ji dest dane û bi vî awayî jî hejmarê miriyan bi sedema koronavîrusa li wî welatî gihîşte 4089 kesan. Wezareta Tenduristiya Îspanyê belav kiriye bi rêjeya 19 selefan mirina bi sedema vîrusa koronayê zêde bûye û hejmara tûşbûyên vîrusa koronayê li welatê wan gihîştiye 56188 kesan. Tenê li Madrîd ya paytexta Îspanyê 17166 kes tûşî vîrusa koronayê bûne. Serokwezîrê Îspanyê ku hevjîna wî jî tûşî vîrusê bûye dibêje ev dijwartirîn dema Îspanyê ye û şerê navxwe 1936 an 1939 an ve mînaka wê nebûye. Wezîrê Xezîna Amerîka Steven Mnuchin ragihand ku dê rêveberiya Trump ji bo aboriya welat zirarê nebîne çar trîlyon dolaran terxan bike. Mnuchin got, Ji bo ku aborî ji nexweşiya koronavîrus zirarê nebîne em ê ji kompanyan re çar trîlyon dolaran terxan bikin. Evî da xuyakirin ku ev dê çar trîlyon dolaran ji kampanyên biçûk bigirin heya yê mezin di nav de 90 û 120 rojan de belav bikin. Piştî ragihandina amarên dawî yên seranser dinyayê Amerîka di hejmara tûşbûyên vîrusa korona de ya cihê pêşin de ye û gihîşt 85,000 kesan ku welatê yekem piştî Çînê bû û pişt re Îtalyayê ye. Şêwirmenda Almanya Angela Merkel piştî pêwendiya wê li gel bijîşkekî ku tûşî vîrusa koronayê bûye hat karantînekirin. Hikûmeta Almanyayê wek rêkarekî ji bo rêgirtin li belavbûna vîrusa Covid 19 civîna zêdetir ji du kesan seranserê wî welatî qedexe kir. Angela Merkel ji bo şopandina rewşê û gotûbêjkirina amadekarî û rêkarên ji bo rûbirûbûna vîrusa Covid 19 biryar vîdeokonferanseke civînek serekwezîrên eyaletên Almanyayê re pêk anî. Civînê de herwiha biryar hat dayîn ku xwaringeh, bar, kafeterî û cihê din yên giştî bêne girtin. Herwiha di navbera welatiyan de cihê giştî metrek nîv hat diyarkirin û daxwaz hat kirin ku welatî pabend bin. Almanya herwiha di 24 demjimarên bihorî de ne tûşbûyên din yên koronayê canê xwe ji dest dan û hejmara qurbaniyên li vî welatî gihîşt 198 kesan. Peymangeha Robert Koch ragihand Almanya zêdetir 36,000 kesan vîrusa korona ketine. Wê peymangehê diyar kir di rojekê de 4995 kes li Almanya vîrusa korona ketine û di rojekê de 50 kesî canê xwe ji dest dane. Serekwezîrê Brîtanya Boris Johnson sêşemê di gotarekê de li ser belavbûna vîrusa korona li welatê xwe got, Ev riya li pêşiya me ye dijwar e. Ev jî rast e, mixabin em gelek kesan ders didin. Johnson da zanîn ev roj bi roj sîstema tendurestiya welatê xwe bi hêz dike û tekez kir hikûmeta wî welatî bijîşkên xanenişîn vegerandine ser kar û niha bala wan ser dîtina derziya li dijî vîrusa Covid 19 ye. Boris Johnson got niha 7500 fêrçêrên xaneşîn bo xizmetê vegeriyane. Di vê demê de hûn di malên xwe de dimînin û em hev didin dabînkirina pêdiviyên xwe zêdetir bikin. Gere xwe bo dîtina çareseriyekê bileztir dikin. Me bala xwe xistiye ser dîtina derziyekê. Serekwezîrê Brîtanyayê destnîşan kir, ev dê li gel xelkê Brîtanyayê bi ser vîrusê de bi ser bikevin. Koşka Mîrtiya Wales piştrast kir ku encama kontrolkirina Prînsê Wales Prîns Charles pozîtîv derketiye û ev vîrusa Covid 19 ketiye. Berdevkê Prîns Charles ragihandiye hîn nîşanên kêm yên nexweşiyê li Prîns Charles yê 70 salî tên dîtin. Lê bi giştî rewşa tenduristiya wî baş ye. Her wiha hatiye gotin ku Prîns Charles çend rojên borî de li malê kar kiriye. Clarence House ragihandiye Prens Charles û hevjîna wî Camilla niha li Balmoral ya Skotlandê xwe îzole kirine û xwe xistine karantînê. Koşka Clarence House her wiha diyar kiriye nehatiye zanîn ku Prens Charles vîrûs ji kê wergirtiye. Serokwezîrê Japonyayê Shinzo Abe ragihand ku Olîmpiyada li Japonya ku gerekekî di meha Tîrmeyê 2020 an de Tokyo pêk bihata, hate paşxistin. Shinzo Abe herwiha anî ziman ku Komîteya Navneteweyî ya Olîmpiyadayê jî ev paşxistin erê kiriye. Serokwezîrê Japonyayê Shinzo Abe herwiha got ku piştî pêwendiya li gel Serokê Komîteya Navneteweyî ya Olîmpiyadayê Thomas Bach hatiye pejirandin ku Olîmpiyada tavîna 2021 an de dar bikevin. Tirkiye hejmara kesên vîrusa korona canê xwe ji dest dane gihîşt 75 kesan û hejmara pêketiyan jî gihîşt 3629 kesan. Wezîrê Tenduristiya Tirkiyê daxuya kirin îro 7286 testên vîrusa korona encam dane û ji wan 1196 kes pozîtîf derketine. Da zanîn hejmara pêketiyan gihîşte 3629 kesan. Evî got heyama 24 hejmaran de 16 kesên din korona canê xwe ji dest dane û hejmara mirinan jî gihîşte 75 kesan. Tirkiye yekem halata tûşbûna korona 11 Adarê ragihandibû. Wezareta Tenduristî ya Îranê doxînîkî de eşkere kir, 24 di hejmarên borî de 2206 kes vîrusa korona ketine û 143 kesan jî canê xwe ji dest dane. Her wiha 9625 kes jî baş bûne. Vî awayî hejmara teweya kesên li Îranê bi vîrusa korona ketine gihîşt 27017 kesan û hejmara kesên canê xwe ji dest dane jî gihîşt 2077 kesan. Wezareta Tenduristî ameje vê di heta niha rewşa tenduristî ya 47 mîlyon nîv welatiyên hatine kontrolkirin. Her wiha di rojên pê de jî rêkarên tundtir dikirin ber. Serokê Îranê Hesan Rohanî ragihandibû, Îranê pêla yekem ya pêketina vîrusa koronayê derbas kiriye û ameje pê kir di rojên bê de rêkarên sext dikirin ber û dê li ser Îraniyan giran bin. Kurê helbestvanê navdar yê Kurd Cegerxwîn vîrusa koronayê vefat kir. Hat ragihandin ku Keyo Cegerxwîn kurê helbestvanê navdar yê Kurd Cegerxwîn bajarê Stockholma Swêdê vîrusa korona Covid 19 koça dawî kir. Keyo Cegerxwîn ku temenê wî 84 sal bû û rûniştvanê Swêdê bû ev du heftê bû tûşî vîrusa koronayê bûbû. Wezareta Tenduristî ya Herêma Kurdistanê derbarê belavbûna vîrusa koronayê de daxuyaniyek belav kir û duyam haleta mirinê ya vîrusa koronayê ragihand. Derbarê nasnameya duyam kesê ku bi koronayê canê xwe ji dest daye, Wezareta Tenduristiyê diyar dike ev kes ji navçeyê Cemcemalê ye ku nexweşiyeke wî ya demdirêj hebû û bavê wî jî tûş bûye ku hefteya borî li vê navçeyê hatibû tomarkirin. Her wiha hatiye belavkirin ku piştî canê xwe ji dest daye, encama testa wî ya bo koronayê pozîtîf derketiye. Wezareta Tenduristiyê eşkere dike ku encama testa korona ya neh kesên din jî pozîtîf derketiye ku neh ji wan ji Silêmaniyê û kesek jî li Duhokê hatiye tomarkirin. Dawî hejmara tûşbûyên koronayê li Herêma Kurdistanê gihîşt sed kesan û heta niha du kesan jî bi vê vîrûsê canê xwe ji dest dane û 27 kes jî ji vê vîrûsê pak bûne. Daxuyaniya Wezareta Tenduristiyê de hatiye diyarkirin, hejmara hemwelatiyên ku di karantînê de ne 461 heft kes bûn. Tê gotin niha tenê 1573 hemwelatî di karantînê de mane. Her wiha Wezareta Tenduristiyê careke din bang li hemwelatiyan kir ku malên xwe bimînin û pabendî rênimayên bibin. Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê teweya hêzên xwe dixe amadebaşiyê û Silêmanî polîs ragihand her kesê ku bê sedem derva bê dîtin dê were desteserkirin. Wezareta Navxwe daxuyaniyekê de ragihand ku teweya hêzên asayîşa navxwe û rêveberiya giştî ya polîs ji bo hevkarîkirina wan hêzan ku niha di erk de ne ji bo baştir cîbicîkirina biryara qedexeya derketina derva û rênimayên xweparastina ji koronayê dixe amadebaşiyê. Ev biryara Wezareta Navxwe çarçoweya rêkarên rûbirûbûna vîrusa koronayê de hatiye dan û ji duşemê ve ketiye warê cîbicîkirinê. Aliyekê din Rêveberê Polîsê Silêmanî ragihand ji bo cîbicîkirina qedexeya derketina derve ew dê teweya hêzên xwe li nav tax û kolanên bajêr belav bikin û her kesê ku bê sedem li derve bimînin dê desteser bikin. Rêveberê Polîsê Silêmanî diyar kir biryar ji aliyê Wezareta Navxwe ve hatiye dayîn û destnîşan kir, heta vê demê ku wezaret biryareke din bide ev hêz dê li çadê û kolanan çavdêriya rewşê bikin. Sextekirina tivdîrên ji bo rêgirtin û belavbûna vîrusa koronayê li Herêma Kurdistanê di demekê de ye ku hejmara tûşbûyên vîrusa Covid 19 herêmê gihîştiye sed kesan. Wezîrê Guhastin û Gihandinê yê Herêma Kurdistanê ragihand ku bi biryarekê dema ragirtina geştên ezmanî li Iraqê hatiye dirêjkirin û got, Lê geştên kargo, dîplomatîk û hewarçûyînê wek berê nehatine ragirtin. Ewî da zanîn ku desthilata firokevanaya sivîl ya Iraqê biryara dirêjkirina ragirtina geştên ezmanî daye û got, Ragirtina geştên ezmanî heta 28 vê mehê hatiye dirêjkirin. Gor wê biryarê ragirtina geştên ezmanî yên her du balafirxanayên navdewletî yên Hewlêr û Silêmanî jî berdewam dibe. Balafirxanayên Herêma Kurdistanê jî di jêr sîwana desthilata Firokevaniya Sivîl ya Iraqê de ne. Pêştir biryara desthilata Firokevaniya Sivîl ya Iraqê bo rêgirtin belavbûna vîrusa korona nû Covid 19 geştên ezmanî heta 24 ê Adarê hatibûn rawestandin. Çînê çarçoveya rûbirûbûna vîrusa korona ya cûre nû Covid 19 de alîkariya tendurestî pêşkêşî Herêma Kurdistanê kir. Her wiha biryar e tîmeke tendurestî yên di karê xwe de serkeftî ku bijîşkek navdar jî di nav de ji bo hevkariyê serdana Herêma Kurdistanê bikin. Çarçoveya rûbirûbûna vîrusa koronayê sêşemê 24 ê Adarê yekem balafira kargoyê ya alîkarî ji Çînê gihîşt balafirxanaya navdewletî ya Hewlêrê. Hat diyarkirin ku di nav barê kargoya ji Pekînê hatî de gel kelûpelên bijîşkî 1800 kîtên testa Covid 19 jî hene. Hat zanîn ku karzasekî xelkê Çînê jî weke alîkarî 500 kîtên testa Covid 19 bo Herêma Kurdistanê dabîn kirine û biryar e ev kîtên testê li gel kargoya duyamîn bo Herêma Kurdistanê bêne şandin. Ev kelûpelên ji Çînê hatine li Balafirxanaya Navdewletî ya Hewlêrê, Konsulê Çînê yê Hewlêrê Nîrûçî radestî Wezîrê Tendurestî yê Herêma Kurdistanê Doktor Saman Berzencî kir. Nîrûçî eşkere kir ku welatê wî teyama çend rojên din de sê kargoyên din yên alîkariya bijîşkî çarçoveya rûbirûbûna vîrusa koronayê de bişîne Herêma Kurdistanê. Her wiha hate zanîn ku heft pisporên Çînî yên Ji heştê Adarê wel Iraqê ne dê 28 Adarê bêne Herêma Kurdistanê û serdana hemû bajarên Herêma Kurdistanê bikin. Nav şanda pisporên Çînî de bijîşkê navdar yê bi navê Tano Zongguan jî heye. Divê bê gotin Çînê pêştir 50,000 kîtên koronayê bo Iraqê şandibû û biryara ji vê hejmarê hejmarek Herêma Kurdistanê jî bê şandin. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û Cîgirê Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê taybet bo rûbirûbûna şerê dijî terorê Marshall Blinksel sêşemê 24 ê Adarê pêwendiyeke telefonî pêk anî. Di vê pêwendiya telefonî de gotûbêj derbarê pêwendiyên navbera Herêma Kurdistanê û Amerîkayê hat kirin. Mesrûr Barzanî di vê pêwendiya telefonî de bal kişand ser tevdîrên rûbirûbûna vîrusa koronayê li Herêma Kurdistanê û mekanîzma hevkarîkirina ji aliyê Amerîkayê ve. Temen demê de Barzanî tekezî li giringiya berdewambûna ser karnameyê çaksaziya kabînê niha ya Herêma Kurdistanê û geşepêdana învestîtsiya Amerîka li Herêma Kurdistanê kir. Serokê Amerîkayê Donald Trump nameyekî cejna Newrozê li Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî pîroz kir û got, Em hêvî dikin pêwendiyên gel Herêma Kurdistanê pêstir bibin. Nameyê Trump de tê gotin, Birêz cenabê Serok Nêçîrvan Barzanî, Herêma Kurdistanê, Komara Iraqê, Birêz cenabê Serok bi navê gelê Amerîkayê hêviya Newrozeke xweş bo we û gelê Herêma Kurdistana Iraqê dixwazim. Me li gel hev destkeftên mezin dijî DAIŞ'ê bi dest xistin û em bi hêvî bendê ne bo derfetên nû ji bo pêskirina pêwendiyên aborî û emnî li gel hikûmeta ve gel rêzên min Donald Trump. Li hember vê namayê Trump jî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî hejmara xwe ya Twitterê ragihand, Ez bi navê xelkê Herêma Kurdistanê spasiya Serok Trump û xelkê Amerîkayê dikim. Çavê me li pêskirina pêwendiyên me ne li gel Amerîkayê. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi sedema baran û lêhiya ku li Dahok û Sêmalê rabû û zirar û ziyaneke zêde gihîşte xelkê, bo alîkariya van yek milyard dînar pere şand parêzgehê Dahokê. Li gor ragihandina malpera Serokatiya Herêmê, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi riya telefûnê parêzgerê Dahokê re Ferhad Etûşî re axiviye û sersaxiyê bo malbetên qurbaniyan re ragihandiye. Di encama lêyî de li Sêmêlê û Zaxoyê qurbaniyên malbetan çêbûbûn. Li Hewlêrê kesek hat girtin ku dixwest bi otomobîlekê barhilgir ya taybet bi veguhastina kelûpelên xwarinê 29 kesên ereb derbasî nav bajarê Hewlêrê bike. Berdevkê Polîsê Trafîkê yê Hewlêrê ragihand, li xalekê kontrolê ya li ser riya Mamzawa 23 Adarê hêzên ewlehî barhilgireke li cûrê Kia girtine ku hev dabû hejmara kesên bi weyeke qaçax derbasî nav bajarê Hewlêrê bike. Ev yek demekê daye ku bi biryara Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo rêgirtin û belavbûna vîrusa Covid 19 qedexeya hatin û çûyînê li seranserê herêmê heta yekê Nîsanê hatiye dirêjkirin û hêzên ewlehî seriyên sereke û cadayên nav bajarên xalên kontrolê danîne û çavdêriya rewşê dikin. Hate diyarkirin şofêrê wê barhilgirê wisa xwe derxistiye ku kelûpelên xwarinê vediguhêze lê piştî kontrolkirinê eşkere bûye ku 29 kesên ereb di otomobîlê de bûne û wî hewl daye ku van kesan qaçaxî û bê tu kontrolê derbazî nav Hewlêrê bike. Barhilgir tevî van 29 kesan wara destê asayîşa Hewlêrê hatine kirin û ev kes di bin çavdêriyeke tund de bo binpêkirina karantînê hatiye veguhastin. Hêzên Amerîka yên ku bingeha serbazî ya Geyara vekişiyan û serbazgehê xwe radestî Iraqê kirin û hatin Hewlêrê. Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê ku Amerîka serokatiya vê dike, pêşemê baregeha serbazî ya Geyarê ku dikeve sînorê parêzgehê Nînêwa radestî hêzên ewlekariya Iraqî kir. Di merasîma radestkirinê de fermandarên serbazî yên Iraq û Amerîkayê amade bûn û bi fermî proseya radestkirinê hate bicîanîn. Ev hefteyeke hêzên Amerîkayê li baregehê serbazî yê Gearê kelûpalên xwe kom kirine û rojane karwanên serbazî berê xwe didin Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê. Fermandarê Giştî yê Sidê ji bo rêlbergirtina vîrusa koronayê bang li xelkê kir ku pabendî rênimayê bin û tevdîrên cidî bistînin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk Mezlûm Kobanî derbarê belavbûna vîrusa koronayê de bang li xelkê kir û hişyarî da. General Mezlûm Kobanî ameje pê kir ku vîrusa koronayê li hemû cîhanê belav bûye û tekez kir tevî ku heta niha navçeyên Rêveberiya Xweser tu Haleteke tûşbûna bi koronayê nehatiye tomarkirin, lê xetera bi vîrusê hîn jî berdewam e. Fermandarê Giştî yê Sidê ameje bi rêkarên Rêveberiya Xweser jî dike û dibêje, Pêwîst e em hemû xwedî li van tevdîran derkevin û piştgiriya wê bikin. Ji ber ku derfetên me kêm in û tevdîra herî mezin ji bo me ev e ku em xwe biparêzin. Mezlûm Kobanî dibêje jî, Bijîşkên me, karmendên me yên tenduristiyê, Ev fermandarên me ne, em hemû xebatên wan silav dikin û em bang li hemû gelê xwe dikin ku guh bidin wan û em hev re fedakariyeke mezin bikin ji bo ku em nehêlin ev vîrusa xirab herêma me belav bibe. Komîteyê Rûbirûbûna Vîrusa Korona ya girêdayî Rêveberiya Xweser bi hemanengiya li gel Şaredariyê û Heyva Sor ya Kurdî dest bi kampanyekê paqijkirin û dermankirina kolanên sereke yên bajarên Rojavayê Kurdistanê kirine. Piştî kampanya dermankirina sazî û navendên giştî yên girêdayî Rêveberiya Xweser û herwiha piştî biryara qedexeyê derketina kampanya paqijkirin û dermankirina kolanan dest pê kir. Hevseroka Şaredariya Bajarê Qamişlo Zozan Îbrahîm dibêje van dest bi şûştina kolanên sereke kirine li bajarê Qamişlo û tekez dike ku ev dê li ser karê xwe berdewam bin. Karmendên paqijî yê ser bi şaredariyê û heyva sor ya kurdî ve dibêjin ku karê wan dê di dema 15 rojên qedexeyê de her berdewam be û daxwaz ji hevwelatiyan dikin ku ew jî ji alî xwe ve paqijiya xwe, mal û hevirdora xwe bikin ku ev bi yek destî bikaribin rêgiriyê li belavbûna vîrusê li Rojavayê Kurdistanê bikin. Wezareta Berevanî ya Tirkiyê daxuyaniyekê de diyar kir, li navçeyeke sînorî ya Başûrê Kurdistanê çekdarên PKK bi mûşekên motar serbazê Tirkiyê armanc girtin. Wezaretê eşkere kir jî di encama êrîşê de du serbaz hatin kuştin û du serbaz jî birîndar bûn. Da zanîn jî piştî wê êrîşê hêzên Tirkiyê bersîv dan û firokeyên şer çar bingehên PKK bombebaran kirin û di encamê de heşt gerîlayên PKK hatin kuştin. Parêzgehê Bidlîsê navbera PKK û hêzên ewleyî yên Tirkiyeyê de şer derket. Wezareta Navxwe ya Tirkiyeyê dibêje sê gerîlayên PKK di pêvçûnan de hatine kuştin. Biryara Walîtiya Bidlîsê hefteya borî li 16 gundên ser bi navenda bajarê Bidlîsê ve qedexeya hatinçûnê hatibû ragihandin. Walîtiyê ragihandibû ku qedexe bi armanca daxistina operasyonên leşkerî li dijî PKK hatiye ragihandin. Rojek piştî qedexeya li van gundan, Wezareta Navxwe ya Tirkiyê daxuyaniyekê eşkere kir ku li herêmê di navbera hêzên wan û gerîlayên PKK'ê de şer derketiye. Li gor daxuyaniyê di encama şer û pêvçûnan de sê gerîlayên PKK'ê hatine kuştin. Navenda Ragihandina Hêzên Parastina Gel ku baskê çekdarî yê PKK'ê ye derbarê şer û pêvçûnên li nav sînorê Başûrê Kurdistanê daxuyaniyek belav kir. Li gor daxuyaniyê hatiye belavkirin roja 25 ê vê mehê Di saeta nîvê yekî gerîlayên HPG herêma Heftenînê girekî ku serbazên Tirkiyeyê lê bi cî bibûn kirine armanc. HPG tekez kir ku di vê rewşê de çar serbazên Tirkiyê hatine kuştin û sê serbaz jî birîndar bûne. Her wiha hatiye gotin ku piştî wê êrîşê firokeyên şer yên Tirkiyê ev dever bombebaran kirine. Bi sedema belavbûna koronavîrusê li seranserê cîhanê civîna C bîstan bi rêya vîdyokonferansê hat kirin. Civîn du saet û 14 deqe dewam kir. Dewletên ku tevî wê konferansê bûn Amerîka, Almanya, Arjentîn, Awistralya, Brazîlya, Çîn, Îndonezya, Fransa, Afrîka Başûr, Koreya Başûr, Hindistan, Angliya, Îtalya, Japanê, Kanada, Meksîka, Rûsya, Erebistana Saûdî û Komîsyona Yekitiya Ewropayê bûn. Mijara civîna C 20 bûn têkoşîna dijî koronavîrusê û hevkarî. Hevkariya Navdewletî ya li dijî têkoşîna koronavîrusê. Karzasê Kurd ji Bakurê Kurdistanê Faysal Taşkiran şerabekê bi markaya Kurdistan berhem tîne ku berî du hefteyan kete bazarê. Taşkiran dixwaze şeraba Kurdistanê li cîhanê bide naskirin. Faysal Taşkiran ku xelkê Mêrdîna Bakurê Kurdistanê ye û zêdetirê 33 salan e li Fransê dijî niha dest berhemanîna şerabekê taybet kiriye û navê vê şerabê kiriye Kurdistan. Zêdetirê du hefteyan e ku wî karzasê Kurd şeraba bi marka Kurdistanê xistiye bazarê. Taşkiran şerab kurdî xweş e, ji xwe re kiriye dirûşm û dixwaze şeraba Kurdistanê bi hemû cîhanê bide naskirin. Derbarê navlêkirina şeraba ku berhem tîne, bazirganê Kurd Feysal Taşkiran ragihand, Min rismek dît, rismê guşiya tirî. Wê di serê min de fikrek çêkir. Normal wek nexşeya Kurdistanê ye. Bê ku kesek bizanibe guşiya tirî wek nexşeya Kurdistanê ye. Paşê min got ew wek Kurdistanê ye çima navê Kurdistanê nebe? Em dikarin şerabekî çêbikin. Min jî got em dikarin wî karî bikin û karekî pir hêja ye. Min got bira Kurdistan têkeve mala her kesî. Fransa welatek e ku bi şerabên xwe yên taybet û xweş bi nav û deng e. Feysal Taşkiran dibêje ev destpêka projeya wî ye û dixwaze projeya xwe mezintir bike û ji bilî cûrên şeraba sor, şerabên spî û rojê jî amade bike. Rojnameya Kurdî ya Here Jiyan Dirêj 90 salî ye. Berpirsyarê malpera Riya Teze Têmûrî Xelîl di miqala xwe de dinivîse, Riya Teze rojnameya Kurdî ya herî jiyan dirêj e li cîhanê. Dengê Kurdên Sovyetistanê bû hetanî sala 1992 û niha jî. Ev teweyî 50 salan zêdetir ji aliyê dewletê bi fermî rûnayî didît. Niha jî serbixwe ye. Ango resmî bû organa Komîteya Navbendî ya Partiya Komûnîstî ya Ermenîstanê, Parlament û Hikûmeta Komarê. Derênarê gotarê Têmûrî Xelîl xwe di rojnameya Riya Teze de 14 salan xebitiye, ev dinivîse, Rojname yek ji çar rojnameyên sereke bû li Komarê. Riya Teze ji sala 1930, 25 yê Adarê de rûnayî dibîne. Ev bi tîpên latînî bû yên ku erebê Şemo tevî Îsak Baragûlo çêkiribûn. Lê çi mixabin ku sala 1937 bi biryara Stalîn veşandina vê hate sekinandinê. Hetanî sala 1955 an. Wî çaxî Harûtyûn Mikirtiçyanê Ermenî, paşê jî Cerdoyê Gêncoyê Kurd berpirsyariya vê kiribûn. Ji roja rûnayî dîtina hejmara wê ya pêşin 90 sal derbas bûne. Lê jiyandirêjiya wê 76 sal e. Piştî mirina bavê miletan Stalîn re digotin sala 1955 an Riya Teze dîsa hate veşandinê lê vê carê bi tîpên ev tîp Hecî Cindî yê nemir çêkiribûn. Berpirsyarê vê ji wê salê hetanî Perestroykayê ango 34 salan Mîroyê Esed bû. Ev ji hemû berpirsyarên rojname û kovarên Sovyetistanê berê wek berpirsyar dirêjtir xebitî. Têmûrê Xelîl dinivîse, Qîmetê rojnameyê ev bû ku carna hejmara aboneyên Salê de digihîşte 5000 kesan. Ev jî vî çaxê ku li Êrêwanê 8000 Kurd diman, lê li Ermenîstanê bi tewayî weke 60 hezar a. Nav û dengê rojnama ev qasî bilind bû ku navê vî di nava kataloga Sovyetistanê û ya navneteweyî de jî hebû. Ji ber wê jî aboneyên rojnameyê ji komarên Sovyetistanê berî û Ewropayê jî hebûn. Rojname bû bingehê ku helbestvan, nivîskar, ilimdarê Kurd peyda bin, gel bi Kurdîtî mezin be û pêş we here. Rojname heftê du cara derdiket ango mehê heşt der û pêl. Hêjayê gotinê karmendên rojnamê ji bo gelê xwe arşîveke dewlemend kêrhatî hiştiye. Dimîne ku lêkolîner û ronakbirên Kurda yên mayîn kurdewariya wê rojnamê bikine hebûna Kurd û Kurdistanê. Gelo destxetên Erebî Şemo, Ebdula Guran, Hecî Cindî, Îsmet Şerîf Vanlî, Qanatê Kurdo, Hejar, Çerkezê Xudo, Margarîta Rûdênko, Emînê Evdal, Ehmedê Mîrazî, Wezîrê Nadîrî, Reşîdê Kurd, Nadoyê Xudo û gelekên mayîn bi seda naman û vînayê welatparêzên ji Kurdistanê û ji cên mayîn îro ji bo me ne mîreteke mezin in. Ev materyal xezîneke giranbiha ne ji bo Kurdzana û hemû welatparêza. Gava kovara Kurdî Hevar dest bi veşana xwe dike, çend hejmarên Riya Teze û hinek pirtûkên Kurdî yên Êrîvanê derketî ji wan re tê şandin. Kovar hejmara xwe ya heştan da sala 1932 dan nivîsa Celadet Bedirxan ser vê meseleyê çap dike. Em binêrin çiqas li vir çi tê gotin. Rojnameyeke Kurdmancî bi herfên nû kurmanciyeke xwar û rewanê şiklekî speyî û çeleng da derdikeve. Vê paşê çend hejmarên wê gihîştine destê me. Dilê me şa û geş bûn. Ji nav rûpêlên van teze û têr de bîna kulîlkên çayê Elegezê bayê zozanên serhedan dihatin. Nav resmên wan de şal û şapikê kurmancî, xencer û piştxencera kal û kalkên wan dihatin dîtin. Riya teze wek navê xwe teze ye, nû ye, nûbar e. Lê şevalê kemtir emr jê mezintir e. Em şevalê xwe re riyeke xweş û dawiyeke geş hêvî dikin. Divê ku her gav me hay şev hebin û gerekê ku em hev du ser xebata hev servaxt bikin. Kovara Hevalê de hatibû nivîsar. 50 sal zêdetir te 12 xebatkarên redaksiyona rojnameyê her roj heşt seheta ser amadekirina her hejmarekê wê kar kirine û bilî vê jî bi dehan nûçegiyan, nivîskar û zanyar bi nivîsarên xwe ve pê re hatibûn girêdan. Yek ji van Egîdê Sinco 43 salan rojnameyê re nivîsî. Ji bo karê baş sala 1980 ji bo 50 saliya ronayîdîtina hejmara xwe ya pêşin de rojname ji aliyê hikûmeta Sovyetistanê de bi xelata nîşana hurmetê ve hate xelatkirinê. Piraniya xebatkarên wî yê berî û niha endamên Yekitiya Rojnamevanên Ermenîstanê ne, lê yek ji wan endamê Yekitiya Rojnamevanên Moskowayê ye, ev jî Têmûrê Xelîl e. Îro di redaksiyona Riya Teze de du kes kar dikin, berpirsyar Tîtalî Kerem û nûçegiyanê giştî Mirazî Cemal. Têmûrê Xelîl berdewamiya gotara xwe de dinivîse, Mêraniya ev dikin bi maaşekî biçûk hêjayî qîmetê bilind e. Pêncî navên jorgotî îro em hurmetgirtin navê van kesan jî bîr tînin yên ku di salên cihê cihê de li vir kar kirine, Mîroyê Esed, Qaçaxê Birat, Şekroyê Xudo, Xelîlê Çaçan, Babayê Keleş, Tîtal Muradov, Elî Ebdulrehman, Rizganê Recewî, Egîtê Xudo, Grîşayê Memê, Hesenê Qeşeng, Prîskê Mehoyî, Yûrayê Şawo, Porsora Sebrî, Îtalê Efo, Karlênê Çaçanê, Şerefê Eşir, Egîtê Abasî, Hesenê Uso, Paşayê Erfût, Letîfê Eber, Porsora Serdar, Emerîkê Serdar, Gayanê Hovanîsyan û Têmûrê Xelîl. Û herva maliya va ji Înstîtûta Kurdî ya Parîsê ji Borîs û Mêrsîkê Mehmet, Kînolobar û yê mayîn re ku sponsoriya rojnamê demekê dirêj hildane ser xwe û alîkarî kirin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsnevtêkê şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên dîasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa ser wê nav û nîşanê em ê rastî ev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê de teze Bêlas Tûrkiye. Guhdarên ezîz miqatî xwe bin û hetanî veşana nû bibînin di nava xêr û xweşiyê de.